Di konferanseke çapemenî de fermandariya giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk ragihan, got operasyona wan a duyem ya got di 23 meha kanûna yekem de hat destpêkirin ji bo rizgarkirina gundewarên Başûrî Kobanê bi dawî bû. Konferans saet 12 nîvro roja çarşemê de li ser bendava Tişrîn hat li darxistin. Têda daxaniyek hat xandin ji aliyê Talat Silova berdevkê Hêzên Sûriya Demokratîk û encamên dawî yên operasyonê hatin aşkerekirin ji raya giştî re. وفي هذه الحملة تم تحرير مساحة تقدر ب 640 كيلومتر مربع. Divê operasyonê da 640 kilometrên ducarkî hatine rizgarkirin. Dîsan 100 gund hatine rizgarkirin û gelek zevî û çandinge. Kuştiyên Daişa terorîst 219 kesin. Kelexên kuştiyên wan yê di nav destên me da 172 kelexin. Hejmara şehîdên ve yên divê operasyonê da piştî qehremanî li ber xwe dayîn 9 şehîdin. 7 ji wan yên Hêzên Sûriya Demokratîk û 2 endamên asayîşê ne. Di daxaniyeke taybet de ji bo dengê Amerîka Şervan Derwîş berdevkê duyem ê Hêzên Sûriya Demokratîk da zanîn got hêzên wan li ser plâneke giştî operasyonên xwe li dar dixin û seknandina vê operasyonê têwataya got hemî armancên me ji operasyonê bi encam bûn. Derwîş diyar kir got operasyonên wan li dijî çekdarên Daişê wê dewam bikin. Li kîjan derê Daeş hebe wê bibe armanc ji Hêzên Sûriya Demokratîk re û ev erkeke li ser milê me ji bo gelê Sûriya bi hemî pêkhateyên xwe. اف ما وقت سوزای ملت خواست او سوزای که مدای کرد جبو شهر الهمبر داعش جبو رزگار کردن ملت خواست جبو رزگار کردن آخر سوری جو تروریست داعش تجاری هم نه خطین سور نجی کس کانال پیشام بسکنه نجی کس کانال برمسکنه ام بو ارک خرات بن و واجب بخوای دیروکی رات الهمبر ملت خواست واجب بخوای پیکتین وی ملتی جبن وی زرمه رزگار کردن Hêjaya gotinê got piştî damezrandina Hêzên Sûriya Demokratîk ji alî gelek hêzan ve yên got şerê Daişê dikin ji hemî pêkhateyên Sûriye. Ev duyem operasyona wan e piştî a yekem li kantona Cezîre gotê da Al-Hol hate rizgarkirin bi hevkariya firokên cengê yên koalisyona navdewletî dibin rêveberiya Amerîka da. Li benda destpêkirina operasyoneke nû şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk navberekê didin xwe li ser çemê Firat. Mahmud Balî dengê Amerîka, bendava Tişrîn Başûrî Kobanê.